Ev çax û hemû çaxa we bi xêr temaşeker û bînerên hêjayê Kurdsat News. Êvara çara tîrmehê ya sala 2026ê li we silav û rêz dikim. Hêvîdarim roja baş be Sozan Baban. Li gel we me ji bo pêşkeşkirina xelekêke din ji bernameya Riya Kurdistanê wek xelekên din ya berê ya vê bernameyê bi taybetî em li ser pêvajoya aştî ya jî pêvajoya çareserî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê disekinin bi taybetî ku kêmî hefteyek maye bi ser yekemîn sal vegera merasima sembolîk a şewitandina çekên gerîlayên partiya PKK wekî hûn dizanin pêvajo dema ku dest pê kir piştî ku Dewlet Baxçelî li parlamentoyê hat axivî di civîna koma MHP'ê de axivî got divê eger ku Abdullah Öcalan bixwazibe pêvajoyê dest pê bike û rêxistina PKK xwe fesix bike êdî dikare li parlamentoyê biaxive û werê vir û azad be. Yek ji şert û mercên herî sereke ya vê pêvajoyê ku berdewamî PKK an jî tevgera Apoyî ya niha ku tekezî lê kiriye ew jê azadbûna fîzîkî ya rêberê wan e. Û dibêjin divê heya ku rêber Apo azad nebe em tiştekî qebûl nakin. Rojeva herî dawî a ku niha piştî zêdeyî du salan ku derbas bûye niha yasayek bi navê yasaya çarçove biryare derkeve. Ev yasa biryare bi awayekî demkî be ji bo ku Endam û kadroyên PKK vegerin li Tirkiyê bikar bin carek din tevlê siyasetê bibin. Lê li gel vêna jî nakokî zêde hene. Ji ber ku Tirkiye dibêje ev e yasayekî poşmanbûyînê ye, divê kadroyên PKK werin bêjin em poşman in. Û piştî vêna, piştî pênc sala ku di nav çavdêriyê ya serbest çavdêriyê de bûn, dikarin carek din tevlê siyasetê bin. Lê dem Partî û daxuyanî herî dawî ya KCK'ê jî ev yek hate redkirin. Gotin bi tu awayî ev nayete qebûlkirin eger niyetêke baş semîmî a bi pêşveçûna pêvajoya aştiyê heye divê beriya her tiştî mercamê sereke ev bû ku Abdullah Öcalan were azadkirin lê heya niha gav nehatine avêtin. Ji bo nîqaş û gengejihên zêdetir li ser vê babetê du mêvanê min heye. Mêvanê min ya yekê li stûdyo gelek birêz Xatû Tara Husên çavdêrê siyasî li stûdyo gelek bi xêr hatî Tara Xan. û her wiha li Bakurê Kurdistanê li bajarê Colemêrgê birêz Wezîr Parlaq parlamenterê Dem Partiya Colemêrgê. Kakê Wezîr tu jî bi xêr hatî spas ji bo vê derfetê. Pirsa xwe destpêkê li stûdyo li gel Tara Xan dest pê bikim. Tara Xan bi giştî ev zêdeyî du sal in derbas bûye û salvegera êkê ya çekşewitandina kadroyên PKK jî nêzîk e. Bi giştî nirxandina we li ser vê pêvajoyê û dema niha bi giştî hûn çawa dibînin? Zor spas bo ew derfete, spas bo Kurdsat News û bîneranî silav denêrîn. Helbete nizîkî sal û nîwêke destpêkî دەتوانین بڵێین دەستپێشخەری ڕێبەر ئۆجەلان لە دوای بانگەوازیەکەی دەوڵەت باخچەلی دەستپێکی ئەو پرسە بە لێدوانەکەی ڕێبەر عەبدوڵا ئۆجەلان لە 27 شوباتی 2025 هەتا ئێستا زیاتر لە ساڵ و نیوێکە ئەم پرۆسەیە دەستی پێکردووە. هەموو دەزانین کە پرۆسە بۆ خۆی بە واتای چەند قۆناغێکی یەک لە دوای یەک دێت ینی پرۆسە پرسێک نییە کە لە ڕۆژێک و دوو ڕۆژدا کۆتایی بێ یان لە ڕۆژێک و دوو ڕۆژدا بە ئامانجی خۆی بگات پرۆسە چۆن پرۆسی خوێندنمان هەیە لە خوێندکارێکی سەتاییەوە دەخوێنێ هەتاوەکو دەگاتە زانکۆ خوێندن تەواوکە بە پرۆسەیەکە پرۆسەی خواردن ئامادەکردنێکت هەیە لە کەرەستەیەکەوە هەتاکو خواردنەکەی تۆ قۆناغی جیاجیات هەیە بۆیە پرۆسەی ئاشتیش لە نێوان گەلی کورد و ڕێبەرایەتی و دەوڵەتی تورکیادا پرۆسەیەکی دەکرێت درێژخایەن بێ و هەنگاوی تەکتیکی و تەکنیکی و کورتخایەن و درێژخایەنی هەیە ئەکرێ لە هەندێک قۆناغدا زۆر بە چالاکانە بەڕێوە بچێت و ئەنجامی باشی هەبێ و دەکرێت لە هەندێک قۆناغیشدا سستبوون و کپبوونی تێدا هەبێ بەڵام دواجار بە باوەڕی من ئەم پرۆسەیە ینی ناگاتە بنبەستی کۆتایی بەردەوام دەبێ. ئەوەی کە تا ئێستا هەیە هەڵبەتە مرۆڤ دەتوانێت هەندێک لێکەوتی باشی لێ بخوێنێتەوە لەوەی کە ئەگەر وەکو پێویست یان وەکو ئەوەی کە چاوەڕوانی گەلان و ئازادیخوازان هەیە دەوڵەتی تورکیا وەڵامی نەدابێتەوە بەڵام دواجار دەرفەتێکی دروست کرد بۆ گفتوگۆ دەرفەتێکی دروست کرد کە ڕێبەری گۆشەگیر ڕێبەری گەلی کورد ڕێبەر ئۆجەلان بتوانێ نوێنەرایەتی بکە و بتوانێت پەیامەکانی خۆی بە بزوتنەوەی ئازادی و بە گەلی کورد و بە. ئازادیخوازانی دنیا بگەیەنێ و نیەتی ئاشتیخوازی گەلی کورد بگەیەنێ و لەم ڕێگەیەوە توانین بڵێین پێشی گرت بە بە غەزەبوونێکی تری کوردستان، پێشی گرت بە کاولکاری و ماڵوێرانییەک کە لە ڕێگادا بوو لە ڕاستیاوە بارودۆخی شەڕ گەشتبوو بۆ قۆناغێکی زۆر سەخت و مەترسیدار. ئەم بارودۆخە وای کرد کە لەگەڵ ڕاگرتنی شەڕدا لەگەڵ هەندێک دەرفەتی سیاسەت لە تورکیادا دروست بووە و کۆمەڵێک لە زیندانیانی سیاسی بە تایبەتی ئەوانەی کە 30 ساڵیان تەواو کرد بوو ئازاد کران و دەرفەتێک هەیە کە ڕێبەر ئۆجەلان پەیامەکانی بگەیەنێتە دەرەوە ئەمە زەمینەیەک دروست بووە کە هەرچیەک بێت لە ڕاستیدا ئەوەی کە لە زەمینەی ئاشتیدا فەراهەم دەبێ و بەدەست دێ لە زەمینەی شەڕدا بەدەست نایە. بۆیە مرۆڤ دەتوانێت بڵێ لە گشتیدا پرۆسەکە ئەگەرچی بە گوێرەی خواستی دڵی کەسمان نەبێ، بەڵام دواجار دەرفەتێکی دروست کردووە کە لە بری شەڕ و کوشتن و یەکتر سڕینەوە، دەرفەتێک بێ بۆ گفتوگۆکردن و گۆڕینی قۆناغی شەڕی چەکداری و ڕزگاریخوازی گەلی کورد بۆ ستراتیژی دیموکراتی و خەباتی یاسایی و مەدەنی. ئەمەش وەکو گەلی کورد بەڕاستی دەستکەوتێکی گرنگە. بۆچی؟ چونکە لە ماوەی 50 ساڵی ڕابردوودا ڕێبەر عەبدوڵا ئۆجەلان و بزوتنەوەی ئازادی گەلی کورد قۆناغی هەبوونیان سەلماند یان شەڕی هەبوونیان کرد. فەلسەفە و پارادایمی ڕێبەر ئۆجەلان لە ساحە و گۆڕەپانی ئاشتیدا دەتوانێت پێشکەوێ ئەزانی لە گۆڕەپانی شەڕدا هیچ ناتوانانی تۆ کار لەسەر تیۆری خۆت بکەیت چونکە لە گۆڕەپانی شەڕدا تۆ تەنها لە بواری پاراستندا کار و خەباتەکە ینی تەنها خۆت دەپارێزی بەڵام لە گۆڕەپانی ئاشتیدا لەگەڵ جڤاک و لەگەڵ کۆمەڵگەدا لەگەڵ ڕێخستنکردنی کۆمەڵگەدا ئەو فەلسفەیە کە ڕێبەر ئۆجەلان هەیەتی بەڕاستی پێویستی بە گۆڕەپانی ئاشتی هەیە ئەو شەڕەشی کە کراوە لە پێناوی گەیشتن بە ئاشتیدا بووە بۆ ئەوەی ئەم فەلسەفەیە بتوانێ بۆ گەلی کورد و گەلانی دیکەش جێبەجێ بکرێ. بۆیە کاتێک دەرفەتێک یان درزێک لە شوێنێکەوە دەرئەکەوێت بۆ ئەوەی کە وەکو فرسەتێک بەکاری بهێنی، ڕێبەر ئۆجەلان سوودی لەم درز و دەرفەتە بینی و ئەم هەلەی قۆستەوە و ئەتوانین بڵێین هەنگاوی باشی ناوە. هەرچەندە چاوەڕوانی ڕێبەر ئۆجەلان و بزوتنەوەی ئازادی ئەوەندەی لە باوەڕبەخۆبوون و ئیرادەی خودی گەلی کورد و ئازادیخوازانەوە دێ ئەوەندە لە چاوەڕوانی دەوڵەتدا نییە، بەڵام ئەوەی کە دەبینین هەتا ئێستا وەڵامی دەوڵەت لەو ئاستەدا نییە کە دەستپێشخەرییەکانی گەلی کورد و ڕێبەر ئۆجەلان و بزوتنەوەکەی دەستیان پێکردووە. بەلێ باشە گەلێک سپاس کەکێ وەزیر ئەزێ وەرم گەل وە بنێری ناوە دنا پێڤاژۆی ئاشتی دچ قۆناغێدای ئەم تەبێ ئەو قاز ئاستەنگی و ناکۆکیên هەنە ئەم li bendê bin ku pêvajo hîn dirêj bike ango encamekî bi xwe re bîne? Ez bawerim dengê kekê wezîr nayedime. Dengê min tê? Belê, belê, niha deng hat. Eger te te pirsê min girt? Belê, belê, pirs Belê, kerem ke. 27 Şubatê Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan bangazî aştî û civaka demokratîk kir, sala ku nîv li ser de derbas bû. Yanzdehê Tîrmehê jî bi sala xwe de temam bike ew merasîma çekdayîna a pkk. Li wê rojê li heta îro jî em benda dewletê ne ku bi qanûnek bi hikûmeta Akp û MHP qanûnekê bi derbixîne û endamên pkk jî li werin Bakurê Kurdistanê, Tirkiyê û tevlî siyaseta demokratîk bibin. Bes mixabin yanî ev pêvajo bi gelekî dirêj bû. Sedemên vê hebûn. Milekê de îşte bi bûyerên Rojavayê Kurdistanê li Tirkiyê dewleta Tirkiyê temaşe dikir. Aliyê din êrîşa Îsraîl Emrîka li Îranê çêbû. Û jî li her tim dewlet ma benda konjekturekê ku ew li kar bikin, mixabin rewşeke wisa çênebû. Yanî îro eger Tirkiye di demokratîk bibe, ew rê bi rê pirsa Kurd çareserkirina wê de derbas dibe û muhatabê wê jî Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan e. Mesela 2000 û heta îro jî gelê Kurd bi azadiya Rêberê Gelê Kurd dixwazin. Çima azadiya wî dixwazin? Eger statûya wî ya bi siyaseta demokratîk were naskirin, meseleya Kurdan pêwîstî pê nîne ku ev şer berdewam bike, ev çek, şerê çekdarî berdewam bike û were muzakerekirin û zemîneke bi çareserkirinê de ava bibe. Ji ber vê yekê jî li wê rojê heta ku îro jî hemû bi çalakiyên xwe jî li berxwedana xwe jî têkoşîna xwe jî ser vê xetê dan meşandin. Nihe dewleta Tirkiyeyê jî, desthilatdara akp û MHP jî. Bi rola Rêberê Gelê Kurd bi gelekî girîng dibînin û dibêjin yê vê meselê çareser bike Rêberê Gelê Kurd e. Rêberê Gelê Kurd bi rola xwe ya dîrokî anî cih, bi bangaziya xwe kir pkk kongreya xwe ya danzdehemîn pêk anî û gotin em ê çekê bidanin û merasîma xwe jî pêk anîn. Gelek komên xwe, endamên xwe jî li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê vekişandin li Silêmaniyê û ev hevdîtin gel dewletê jî li berdewam dike. Gelek pêngavên cuda cuda jî hatine avêtin. Em jî dixwazin ku ev dem dirêj nebe, vê meha Tîrmehê de, nehe sêyê Tîrmehê parlamento hate girtin. Me dixwast ev hêj parlamento li havînê nehatiye qepatkirin, nehatiye girtin, ev qanûn were Lijneya Dadê ya Edaletê ya parlamentoyê, wê derê de jî ku were parlamentoyê ku derbas bibe û bi komên endamên PKK'ê jî ku li vê bigerin û îstîfade bikin vê qanûnê. Bes nihe endamên pkk, pkk û çi kes qanûneke pêşmanî pişmaniyê qebûl nake. Yanî ev e şaşîtiyeke mezin e. Demeke dirêj e jî dewleta Tirkiyê jî bi hikûmet jî di nava hewldanekê ye ku qanûneke bi vî şeklî bi derbixînît. Bes ev qanûn dema berê de jî hatine derxistin bes çi fayda wê çênebûye. Kesek nevegeriyaye em wê bibêjin. Ya din jî pirsgirika herî mezin îtîraza me yanî tiştê ku me nedixwast ku çêbibe di nava vê qanûnê eger derbikeve kategorîzek kirin yanî dewlet û hikûmeta Tirkiyê dibêje endamên rêveberiya li pkk ew bê wan cuda bihêlin yan tiştekî wisa nayê qebûlkirin yanî hewce bi qanûnek derbikeve destpêkê hewceye statûya bi rêberê gelê Kurd bê naskirin. Yanî heta ku îro jî bi gelekê şert û mercên giran de li greva Îmraliyê de li vê pêvajoyê rêve dibe û bi şert û mercên azad ku bixebite nîne. Yanî demekê dirêj e jî di van zehmetiyan de ev pêvajo heta li vê qonaxê anîn. Îro eger ev qanûn derbas bibe, pêşiya dewleta Tirkiyê jî bivebe, pirsa Kurd jî dê çareser bibe, ew îmkan û derfetê gelê Kurd jî dê çêbibe ku bi siyaseta demokratîk Dengê xwe jî zêde bike, parlamenterên xwe zêde bike, şaredariyên xwe zêde bikin û gelê Kurd bi milê diyalogê de, milê siyasetê de bi têkoşîna xwe berdewam bike. Ev e 52 sal e bi rastî jî çi rê nema ku dewleta Tirkiyê neceribandiye ku bi encamekê bigire bes mixabin negirtiye. Nihe em dixwazin ev qanûn bi vê mehê de derbikeve û piştre jî endamên pkk bivegerin. Gelek gelê me li koçber bûye, sedemên siyasî derheqê wan de doz hatine vekirin, îro bi Ewropa jiyan dikin. Em dixwazin ew jî bivegerin. Yanî hemû bi cîhanê bi dewletê gelek hevalên me ku me siyaset bi hev re meşandiye derheqê wan de doz hatine vegerin vekirin û nikarin werin Tirkiyê. Em dixwazin pêşiya vê bi vê qanûnê bivebe. Eger ku ev qanûn derbikeve, ev ev qanûn dê bê wê wateyê ku yêdî dewleta Tirkiyê hebûna gelê Kurd jî qebûl kiriye, ew înkara li ser gelê Kurd jî ku pişkestiye. Bes heta aniha jî bi rastî jî hinek hesabên biçûk de hatine kirin. Heta îro jî ku pêngav neavêtibin ev dem dirêj bibe, kesên ku li dijî vê pêvajoyê yên yên li xwe li ser şer didin jiyankirin bi destê wan quwet ketiye Tirkiyê de. Ji ber vê yekê bi gelek şikestinên cuda cuda jî ber ku ev pêvajo çiqas dirêj bibe dê şikestinên pir mastir jî ber ku çêbibin û çi kes jî naxwaze. Îşallah ev qanûn yanî em bendê ne ku vê mehê de bi qanûn teslîmê şandeya me ya li Îmraliyê bikin û şandeya me ya li Îmraliyê jî bi zû de biherin li Îmraliyê gel Rêberê Gelê Kurd hevdîtinekê bikin piştre ev qanûn li pkk jî erê bike çunke heta ku nihe ev qanûna ku li ser tê nîqaşkirin heta ku Rêberê Gelê Kurd û pkk erê neke bi rastî jî pê were parlamentoyê çi fayda wê qanûnê çênabe. Yanî berê de jî gelek qanûn bi vî şeklî hatine derxistin û dewleta Kak Wezîr ez li vir pirsekî bikim bibûrîne ji ber yanî gor agahiyên ku berpirsên dem Partiyê belav kiribûn gotibûn ku qanûn yanî gehiştiye ber destê birêz Abdullah Ocalan û nêrînê xwe daye û li gor vêna jî sê temas û pêwendî li gel rayedarên dewletê çêbûye. Yanî gelo heya niha birêz Abdullah Ocalan vê qanûnê nedîtiye ango sererast nekiriye pêşniyarê xwe nedane ji bo vê? Ya ji bo vê ku em bizanibin hewceye şandeya me ya Îmraliyê hewce bihere gel Rêberê Gelê Kurd hevdîtinekê bike. Belê. Mixabin 35 roj e bi hevdîtinek nehatiye kirin. Yanî ev agahiyên te belav kirin bi rastî jî bi rastiya wê nîne. Yanî eger rastiya wê em bixwazibin hewceye şandeya me bihere greva Îmraliyê hevdîtinekê bike, piştre jî raya giştî jî agahdar bike. Bes heta niha tiştekê wisa çênebûye û bi Rêberê Gelê Kurd berê de şeş heft xal pêşniyarê xwe kirine. Yanî ev bi dewletê kiriye û berê de jî bi şandeya me li Îmraliyê gelek serdan serokên partiyên parlamentoyê kirin pêşniyarê wan girtine. Dixwastin pêşniyarê wan bi Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan re bigihijînin. Belê. Baş e, gelek spas em ê vegerin bêguman. Tara xan we behsa vêna kir ku li gorepana aştiyê de her tim destkeftiyên mezintir bi dest dikevin. Bi nêrîna we niha Tirkiye li Tirkiye bi giştî ev derfetên aştiyê bi giştî heye ku mirov bikaribe hem wek Kurdan li Bakurê Kurdistan û Tirkiye destkeftiyên mezin qezanc bikin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê؟ بەڵێ هەڵبەتە بۆ ئەم وەڵامی ئەم پرسیارە دەکرا کاک وەزیر باشتر بتوانێت وەڵامی ئەو بداتەوە ئەوان لە ساحەی تورکیا و باکووری کوردستاندا خەباتەکەن بەڵام هەتاوەکو بە یاسا پرسی کورد قبوڵکردنی پرسی کورد لە دەستوردا جێگە نەگرێ و هەتاوەکو بە یاسا ئەم پرسە چارەسەر نەکرێ بێگومان ئەو دەرفەتە نییە لە ئێستایا بۆ خۆتان نەزانن ئەوەی دەوڵەت و تورکیا ئامانجێتی لەو ڕەشنووسەش کە ئەیەوێت ئامادەی بکات بەدەر لەوەی کە هێشتا کەجەکە نەیبینیوە بینیشمان لە لێدوانەکانی کەجەکە ڕەخنەی هەیە بۆ ئەم ڕەشنووسە بەڵام بێگومان بەم ینی ئەوەی کە تورکیا وەکو ئەیەوێت بە عقلێتی حەزب ینی وەکو ئاکەپە ئەم ئەم پرۆژەیە پێشکەویان ئەم پرۆسەیە پێشکەویان ئەم ڕەشنووسە بەڕێوە بچێ بێگومان بە عقلیەتی حزبی ناتوانانی تۆ سیاسەتی دیموکراتی لە تورکیا فراهەم بکەیت بۆ گەلی کورد و ئازادیخوازانی تریش. بۆیە ئەگەر بێت و بە یاسا ئەم پرسە چارەسەر نەکرێ بە باوەڕی من نەخێر، هەرچەندە ئێستا ڕەنگە دەرفەتی زۆر سەرەتایی هەبن، بەڵام دوێنێ و پێرێش بینیمان چالاکوانان و ئازادیخوازان دەستگیر کراون لە تورکیا و باکووری کوردستاندا. بۆیە بە باوەڕی ئێمە ئەگەر بێت و یەکێک لە پایە سەرەکیەکانی خودی پرۆسەکە کە ئەتوانین بڵێن سێ پایەی سەرەکی ئەم پرۆسەیە بەڕێوە با بەدەر لەوەی کە دەم پارتیش وەکو هێزێکی کاریگەر لێرەدا ڕۆڵی هەیە بەڵام قەندیل و ئیمرالی و دەوڵەتی تورکیا سێ پایەی سەرەکی پرۆسەی ئاشتین و هەر یەکێک لەم پایانە ڕۆڵیان نەبێ یان ئاگاییان نەبێ لە هەر پرسێک بێگومان سەرکەوتوو نابێ و ئەمە ئەگەر بێت و دەوڵەتی تورکیا بەوەی کە مەبەستێتی بە خواستی تاکلایەنە ئەم پرسە پێش بخات ئەمە سەپاندنی هەژموونە ئەمە پرۆسە بەڕێوەبردن نییە و لە حاڵەتێکی ئاوادا من پێم وان نییە ئەم پرسە سەرکەوتوو بێ ئەوەی کە قسە لەسەر چارەنووسی ئەکرێ قەندیلە بۆیە دەبێ قەندیل ئاگادار بێ لەمە ڕاستە باسی ئەوە کرێ کە ئەم ڕەشنووسە براوەتە ئیمرالی و ڕێبەر ئۆجەلان بینیوێتی و ئۆکەی داوە بەڵام بۆ ئەمەش هیچ گەرەنتیەک نییە هیچ بەڵگەیەک نییە چونکە نزیکەی 40 ڕۆژە ڕێبەر ئۆجەلان چاوپێکەوتنی لەگەڵ نەکراوە لە حاڵەتێکی ئاوادا یعنی بەڵگەیەکی بەو جۆرە نییە. گریمان ئەگەر وەهاش بێت دیسانەوە قەندیل بەشێکی سەرەکییە و دەبێ پێش ئەوەی بچێتە پەرلەمان قەندیل ئەم ڕەشنووسە ببینێ و لە هەر سێ لاوە گفتوگۆ و ڕێکەوتنی لەسەر بکرێ پاشان بچێتە دانیش بخرێتە کاری پەرلەمانەوە دانیشتنی لەسەر بکرێ. ئەوەی کە لە ئێستایا هەیە ڕەخنەی کەجەکە هەبوو بینیمان بۆ ئەم پرسە. ڕەخنەکە بە واتای لێدان لە پرۆسەکە نییە، بە پێچەوانەوە بە واتای خزمەتکردنی ئاشتییە. بە واتای پێشخستنی ئاشتییە و سەرخستنی ئەو ئەو پرۆسەیە کە بەڕێوە ئەچێت. لە پرسی ئاشتیدا کاک هۆزان ئەگەر ئەم پرسە بەڕێوە بچێت نەک تەنها دەرفەتێکی ینی دیموکراتیزەبوونی ساحەی تورکیایە بۆ خەبات و تێکۆشانی دیموکراتی بەڵکو بۆ خودی تورکیاش گرنگە نەک تەنها بۆ گەلی کورد لە ڕاستیدا بۆ خودی تورکیاش لەو مەترسیانەی کە لە داهاتوودا ڕەنگە ڕووبەڕووی ببێتەوە ئێمە لە بیرمان نەچێت لە ئەنجامی جێبەجێکردنی پرۆژەی ئیسرائیل و یعنی جێبەجێکردنی ئەو پرۆژەی کە هەیە لە بۆ ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە دوای ئێران بێگومان تورکیایە ڕێبەر ئۆجەلان بەم شێوازە تورکیاش دەپارێزە لە هەژموونی دەسەڵاتخوازی نێودەوڵەتی و ئامانجێتی کە تورکیا بە هەموو پێکهاتەکانیەوە بپارێزێت بۆیە پێشخستنی پرۆسەی ئاشتی چالاککردنی بەڕێوەچوونی پرسەکە لە ڕاستیا لە بەرژەوەندی خودی دەوڵەتی تورکیاشە نەک تەنها گەلی کورد. یانی ئەم دکارن بێژن ji ber ku Tirkiye neçar e mecbûr e yanî ji ber ku Birêz Abdullah Öcalan gelek caran amaje pê dike ku eger piştî Îranê bêguman sera Tirkiye ye eger ev pêvajo pêş nekeve dê Tirkiye rastî mudaxileyan were. Ev dibe sedem ku Tirkiye mecbûr bimîne ji bo ku pêvajoyê pêş bixe? Dezanî Tirkiye êwêt bi qetre danûstanit لەگەڵ بکە زۆر وەرگێ وە کەم بدات لە ڕاستیدا ئەمەش ناکرێت یعنی گەلی کوردیش ئەمڕۆ خاوەنی پێگەی خۆیەتی لە ڕووی سیاسیەوە لە ڕووی دیبلۆماسیەوە لە ڕووی جڤاکی و پاڵپشتی جەماوەریەوە و لە زۆر بواری ترەوە تەنانەت لە بواری پاراستنیدا گەلی کورد ئێستا خاوەنی هێزی گەورەی پێشمەرگە و شەڕڤان و گەریلایە یعنی ڕۆڵێکی کاریگەری هەیە لە ئاستی نێودەوڵەتیشدا. گەلی کوردیش ئێستا دەستی بەقوەتە بەڕاستی و کاتێک کە پاڵپشتی ڕێبەر و پێشەنگایەتەکانی ئەو دەکات دەستی ڕێبەری بەهێزتر کردووە لەمە دەوڵەتی تورکیا لە بەردەم ینی هەڵسەنگاندنی چارەنووسی خۆیدایە زوو زوو نایەوێت تەسلیم بە ئەوە ببێ کە بەڕاستی بۆ دیموکراتیزە بوون کار بکات ئێوێ کەمترین بە کەمترین پێدان بەڕاستی زۆرترین دەستکەوت بەدەست بێنێ کە ئەمە ناتوانێت نە تورکیا بپارێزێ و نە ساحەی دیموکراتی لە تورکیادا پێش بخات بێگومان. بەڵێ باشە گەلێک سپاس. کاک وەزیر دوان دەمێن داوی ڕۆژەڤا ئێک یا سەرەکێ لە باکووری کوردستانێ ژی کۆنگرەیا دەم پارتیێ و گوهارتنێن کو دناڤ دەم پارتیێ دا بێنە چێکرن هەم گوهارتنا ناڤێ پارتیێ هەم ژی شێوازە خەباتە وان. ئەڤ گوهارتن بە گشتی ئەگەر هوون بکاربن ژ مە را بێژن بە چ ئاوایەکی دبن دێ چقاس ئالیکار بە ژ ڤێ پێڤاژۆێ را و دەم پارتی چقاس ئامادەیە ژ بۆ پێڤاژۆێ پشتێ وێنا ئەگەر هوون ژ مە و تەماشاگەرێن مە را بێژن. Belê. Ya li gorî qanûna dewleta Tirkiyê du salan carê hewce li partî kongreya xwe pêk bîne. Belê. Me salekê jî hûn dikaribin dirêj bikin. Yanî me sê salên xwe jî temam kirine. Ji ber wê yekê jî meha Îlûnê 20 bîstê meha Îlûnê de em ê kongreya xwe ya mezin em ê pêk bînin. Belê. Û ev kongreya me jî bi rastî jî em dixwazin dema ku qanûn derket bikeve piştî qanûnê. Û kelecanek jî bi rastî jî be baweriyek jî di bikeve di nava gel de û kelecanek jî dê çi bibe û motîvasyoneke bi gelek bilind em ê vê kongreya xwe em dixwazin pêk bînin û ev kongreya me jî bi rastî jî em siyaseta xwe ya 1990 heta ku îro em bi ser nîqaş dikin çimkî heta niha jî bi siyaseta demokratîk me di binê şert û mercên giran de me meşand yanî zext û bi zordarî hebû Gelek astengî hebûn. Ji ber vê yekê jî îro şûndatir eger astengî nebin, ew astengiyên li pêşiya siyaseta demokratîk bê rakirin, hewce ye amûrên bi siyaseta demokratîk jî bêne guhertin, zimanê bi siyaseta demokratîk jî were guhertin û ev ziman hewce ye li her kes xwe li zimanê ku ev siyaseta em dikin xwe tê de bibîne. Yanî bandor ser her gelekê baweriyekê gelên ku Tirkiyê de dijin bike. Zêdetir jî dema nû de jî em dixwazin ser vê em kongreya xwe bikin û ji bo demokratîkbûna Tirkiyê, ji bo maf û heqê gelê Kurd jî em têkoşîna xwe wilmaztir bikin. Înşala 20 Îlonê de jî çi pirsgirêk dernekeve em ê kongreyekê bi gelekî baş jî em ê bikin. Demek nêz de jî ji xwe em ê werin Başûrê Kurdistanê. Hizbên Başûrê Kurdistanê jî em ê her kesekê em ê dawet bikin bi kongreya xwe ya li mezin jî. Niha heta niha jî li Bakurê Kurdistanê bi Tirkiyê civînên me hene li gel gel hem ji bo proseya aştiyê hem pêvajoya ku li pêşiya me ye û ji bo kongreya me jî civînên me yê li bajêran yê li herêman û navêndê em vê hefteyê em dest pê dikin û her bajêrekê jî em ê pêşniyara rêveberên xwe, hevserokên navçe û bajêrên endamên xwe yê meclisê û gelê xwe û bi saziyên demokratîk jî em ê bi serdana wan jî bikin. Ji bo pereseya aştiyê jî, ji bo kongreya me ya mezin jî, ji bo dema me ya nû jî em ê pêşniyarê wan bigirin û rexnê wan jî em ê bigirin. Û em van rexne û pêşniyaran jî em ê bibin konferansa rêxistinbûyînê. Em ê li wir jî rewşa xwe em ê nîqaş bikin, em ê nexşerêyekê danin ber xwe, em ê bi têkoşîna xwe, bi siyaseta demokratîk em ê berdewam bikin. Belê, baş e kak wezîr, bêguman ez ê vegerim gel we. Tara xema behsa aktorêke bihêz ya vê navçeyê, taybetî wek behsa Kurd kir ku belê em li ser çar dewletan dabeş bûne lê Kurd bi her avayî kariye ku şiyana xwe biparêze. Bi taybetî ez behsa Başûrê Kurdistan bikim, di wan demên dayî çend roj berê serokê MÎT hat li vir li gel serokê Yekêtî civiya û piştê vêne Berêz Qubat Talibanî çû li gel Hakan Fîdan civiya û tekezî li ser vêna kirin ku çi ji destê wan were ji bo pêvajoya aştî ew ê bikin. Ev e çiqasî bandor dike ango partiyên siyasî li Başûrê Kurdistanê bi taybetî YNK dikare çiqasî rol bibînê di vê pêvajoyê de? Belê. لە ڕاستیدا بۆ خۆی هاتنی ئیبراهیم کاڵن بۆ عێراق و باشووری کوردستان تا ڕادەیەکی زۆر گوماناوییە و گەلی کورد و هێزە سیاسیە کوردیەکان پێویستە زۆر وشیار بن لە بەرامبەر مامەڵەکردن لەگەڵ دەوڵەتی تورکیادا. بەڵام وەکو ڕۆڵ و کاریگەری هێزە کوردیەکان چ لە باشووری کوردستان یان لە هەر بەشێکی دیکەی کوردستان بێگومان دەتوانن ڕۆڵی گرنگ ببینن. دەزانی ئێمە لە نووسینەوەی چارەنووسی گەلی کوردین بۆ سەد ساڵی داهاتوو. بەداخەوە زۆر ڕۆژەڤی حزبە سیاسیەکانی ئێمە نییە لە باشوور، ئێمە چیمانەوێت لە سیستمی جیهانی بۆ سەد ساڵی داهاتوو؟ ئەوەندەی خەریکی خۆخۆری و لە ڕابردوودا هەموو لە یەکترمان داوە، هەموو خۆخۆری بووە، هەموو سەرقاڵی ناوخۆی خۆمان بووین، کەس نەپەرژاوەتە سەر ئەوەی کە چارەنووسی گەلی کورد، دۆزی کورد بەرەو کوێ؟ ئێمە چی بکەین بۆ پرسی دۆزی کورد لە قۆناغی داهاتوودا؟ ئێمە سەد ساڵمان بەسەر سایکس بیکۆ و لۆزاندا تێپەڕان، ئایا سەد ساڵی داهاتوو بۆ کورد چی چی پێ دەبێت؟ گرنگە ئێمە دانیشتنەکانمان، دیبلۆماسیەتەکانمان لەم چوارچێوەیەدا بێ. لە ئێستایا چ کاک قوباد، چ کاک بافڵ، چ کاک مەسعود، چ کاک نێچیر، هەموو کاکەکانی ترمان، هەموو سەرکردە کوردەکان، هەموو سەرکردە سیاسیەکان بەڕاستی دەتوانن ڕۆڵی کاریگەریان هەبێ لە پێشنیارکردن بۆ ئەوەی کە پێویستە بەر لە هەر شتێک ڕێبەر عەبدوڵا ئۆجەلان بە فیزیکیش ئازاد ببێ و بتوانێت لەگەڵ ئەوان بەیەکەوە بە یەکێتیەکی نەتەوەیی تێکۆشانێکی دیموکراتی نەتەوەیی پێکەوەیی بکرێت بۆ پاراستنی دەستکەوتەکانی گەلی کورد بۆ بەدەستهێنانی ئەوانەی کە خەون و ئامانجی شەهیدەکانمان بوون بەڕاستی لە ئێستادا پەیوەندیەکانی هێزە کوردیەکان لەگەڵ دەوڵەتی تورکیادا دەتوانێت ڕۆڵی کاریگەری هەبێ. دەبێ زۆر وشیارانە بێ، زۆر هەستیارانە بێ، چونکە بمانەوێ نەمانەوێ، وەکو پێشتریش ئاماژەم پێکرد، دەوڵەتی تورکیا لە ڕابردووشدا هەمیشە کاری لەسەر ئەوە کردووە کە ئەم هێز بدا بە گژ ئەو هێزی دیکەدا، گرنگی بە ئەم لا بدا ئەو لای تر پەڕاوێز بخات، بۆ ئەوەی کە هەمووان ناچاری خۆی بکا و یعنی پێویستی چوونە لای ئەو ببینن. لە ئێستادا بۆ جارێکیش بێ با گەلی کورد، با سەرکردە سیاسییەکانی کورد، پشت بە گەلی خۆیان ببەستن. ئێمە بینیمان لە ڕۆژەڤی ڕۆژاوای کوردستاندا چۆن کاتێک گەلی کورد، هێزە سیاسییەکان هەموو هاتنە لای یەکتر، بەڕاستی ڕۆژئاوا لە مەترسی پارێزرا. ئەوەی کە ئێستا هەیە بەرهەمی ئەو تێکۆشانە یەکێتی نەتەوەییەیە کە گەلانی گەلی کوردیش لە هەر کوێیەکی دونیا بوو خاوەنداری کرد. بەم جۆرە دۆستەکانیشمان خاوەنداریان کرد. لە ئێستادا بیرمان نەچێ مەترسی لەسەر باشووری کوردستان هەیە. لەسەر ئەم قەوارەیە هەیە کە بەرهەمی خوێنی هەزاران شەهیدە. قسەکانی بەر لە چەند مانگێکی تۆم باراکمان لە بیرە کە باسی نەهێشتنی فیدراڵی و ئۆتۆنۆمییە کرد کە لە کاتێکا لە ناوچەکەدا تەنها ئەم هەرێمە هەیە بەم مۆدێلە و بەم سیستمە بەڕێوە ئەچێت. کەواتە مەبەستیان لە تێکدانی ئەم ئەم ستاتۆیە هەیە لە باشووری کوردستاندا. چۆن بتوانین ئەم ستاتۆیە بپارێزین؟ دەبێ بەر لە هەر شتێ هاتنە لای یەکتر، پرسی کورد ئێمە نزیک بکاتەوە لە یەکتری. خەمی کورد ئێمە لە یەکتر نزیک کاتەوە. هاتنە لای یەکتری هێزە سیاسیە کوردیەکان زۆر گرنگە، هاوپەیمانەتی کردن زۆر گرنگە، بەڵام بە مەرجە هاوپەیمانەتیەکانمان بۆ دژایەتی لایەکی تر نەبێ، ئەوی تر لە بەرامبەر ئەم لای تر بۆ دژایەتی کردن هێزی تر نەیەنێتە لای خۆی، بە پێچەوانەوە هەموومان لەم کاتەدا بێینە لای یەکتر بۆ پاراستنی دەستکەوتەکانمان. ئەو پەیوەندیانەی کە هەیە لە ڕاستیا دەبێ وەرچەرخێنرێت، دەبێ بە هەستیاریەوە کاری لەسەر بکرێ بۆ ئەوەی کە بە تایبەتی پرۆسەی ئاشتی کاریگەری لەسەر مانەوە و پاراستنی ڕۆژئاوای کوردستانیش هەیە، پرۆسەی ئاشتی ڕاستەوخۆ لەسەر باشووری کوردستانیش هەیە و بە دڵنیایەوە لەسەر ڕۆژهەڵاتی کوردستانیش هەیە و لێرە و لەوێ دەبیسین کە پەیوەندیەکانی تورکیا لەگەڵ ئێرانیشدا هەیە، ڕەنگە پیلانگێڕیەکی دیکەش لە ئارادا بێ کە ئەمەش جارێکی تر بۆ باشووری کوردستانیش مەترسیدارە. بۆیە بە دڵنیایەوە سەرکردە کوردیەکان لە باشووری کوردستان دەتوانن ڕۆڵی زۆر کاریگەر ببینن، بە پێچەوانەشەوە دەتوانن ڕۆڵی نەرێنی ببینن، بەڵام بە باوەڕی ئێمە گەیشتووین بەو ئەزموونە، گەیشتووین بەو تێگەیشتنە کە دەبێ ناکۆکی ناوخۆیمان هەبێ، دەبێ ڕەخنەمان هەبێ، دەبێ ئایدیا و تێڕوانینمان جیاواز بێ، بەڵام دواجار لە پرسی ئازادیدا، لە پرسی دۆزی کوردا، لە پرسی سیاسەتی دیموکراتی و ئاشتەوایی ناوچەکە و چارەنووسی گەلەکەماندا، دەبێ ئەوە پرسی ئەولەویەت بێ بۆ هەموومان. من پێم وایە لە دانیشتنەکانی داهاتووشدا ئەگەر قەرار بێ گفتوگۆی زیاتر لەگەڵ دەوڵەتی تورکیا بکرێ، لە ڕابردوودا مام جەلال ڕۆڵێکی باشی هەبوو لە پرسی داواکردنی ئازادی سەرۆک و هەمووشمان ئەزانین کە پرۆژەی هەبوو بۆ ئەم بابەتە بۆ ئازادی فیزیکی ڕێبەر ئۆجەلان پرۆژەی هەبوو کە ئەگەر نەخۆشی نەبوایە خواستی جێبەجێکردنی هەبوو. ئومێدەوارین کوڕانی مام جەلال وەکو دوو سەرکردەی باشووری کوردستان. بتوانن لەم ڕووەوە ڕۆڵی کاریگەر بگێڕن و ئەو ئەرکەی یان ئەو پرۆژەیەی کە کۆچکردوو ڕەحمەتی مام جەلال نەیتوانی بە ئەنجامی بگەینێ ئەوان بتوانن بە ئەنجامی بگەیەنن. بەلێ باش کاک وەزیر بنێریناوە ئەزموونە زێدەی 30 ساڵان یا گەلێ کورد لە باشووری کوردستانێ چقاسی دکارێ ئالیکار بێ ji bo pêvajoya aştî li Bakurê Kurdistanê tevî ku hemî alî jî li ser yekêtiya neteweyî yanî her kes dizanê ku pêdiviyekî yanî divê hebê. Bi nêrîna we ev e çiqasî dikarê rêxweşker bê ji bo vê pêvajoyê? Bi rastî jî piştî bangaziya Rêberê Gelê Kurd Aştî û Civaka Demokratîk li vê rojê heta niha bi zêde bi hevdîtinên me li gel Yekîtî Partiyê, YNK û pdk çêdibe. Ev e gelekî baş e û gelek hizbên Başûr demeke dirêj e her hatina me her çûna me em li hevdu dibînin. Em pêşniyarên wan jî digirin û heta niha jî çi dikeve li ser wan bi rastî jî bi rola xwe jî dilîzin. Ji ber wê yekê em gelekî kêfxweş in. Yanî ev pêvajoya aştî û civaka demokratîk pêşiya yekîtî û îtifaqa gelê Kurd jî vekiriye. Yanî piştî demeke dirêj em pirsgirêkên xwe em tên bi hev re em li ser nîqaş dikin û em di nava xwe de jî di nava hevldanekê de ne ku em çareser bikin. Hewce ye ku hewce ye ku Kurd bi çar parçeyê Kurdistanê îtîfaq û yekîtiya xwe çawa ku em bi Rojava em bi rihekê yekîtî em li xwedî derketin, hewce ye çar parçeyan jî dîsa Kurd li gel Tehranê jî, li gel Bexda jî, gel Şamê jî, gel Enqerê jî bi hev re daxwazên xwe bikin yek muzakere birêve bibin û pêşiya ji vê jî vebûye. Yanê bi îro heçî dewletê ku gel Kurdan baş rabe rûne ew dê ser bikeve. Yanî îro bi pirola Kurdan wek sed sal berê nîne bi rastî jî. Yanî pêvajoya îro ku em tê de cih girti me girtiye ku em dimeşînin bi rastî jî bi sedsala Rojhilata Navîn, bi Herêma Kurdistanê, bi çar parçe jî û bi rewşa Tirkiyê jî, Sûriyê jî, Iraqê jî, Îranê jî dê diyar bike. Ji ber vê yekê jî ev çar dewlet hewceye gel Kurdan bi guh bidin daxwazên gelê Kurd yê demokratîk û bi diyalog van pirsgirêkan ku bi çareser bikin. Eger heta niha jî bi Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan ev hevdîtin dest pê kirin, roja ewil giringî dide bi rastî jî îtîfaq û yekîtiya gelê Kurd. Yanî dibêjin ew qonaxa ku em hatine tê de em derbas dibin, ancak em îtîfaq bin, em yek bin em van rîskan em dikaribin kêm bikin. Eger îtîfaqa xwe em pêk neynin, Bi rastî jî ew êrîşên ku li ser gelê Kurd roj bi roj dê zêde bibe. Statuya Başûr jî di binê tehlûkê de dibimîne, bi Rojava jî di binê tehlûkê de bimîne. Siyaseta me ya bi demokratîk eve bi 40 salan zêdetir e, bi gelek ked û bedelên giran her parçekê dayê me heta astekî natiye. Bi rastî jî ev ne hemû dê bikevin di binê tehlûkeyeke mezin. Pêşiya wê jî Hewce ye hemû hizbên Kurdan, partiyên Kurdan, saziyên Kurdan bi zêdetir bi hev re birûnin, bi hevdu guhdar bikin û bi daxwazên xwe bikin yek û muzakere bikin. Îro eger em Enqerê em parçe parçe biherin, em Şamê parçe parçe biherin, em Tehranê parçe parçe herin, em Bexda parçe parçe biherin, bi rastî jî kesek daxwazên me guhdar neke û daxwazên me qebûl jî nake bi rastî jî. Çunkî di wê çaxê de em di nava xwe de îtîfaq nebin dê me qels bibînin. Belê. Ji ber vê yekê ev pêvajoya pêşiya me bi îtîfaqa me, yekîtiya me gelek muhîm e. Heta niha jî bûyerên gelek baş çêbûne. Bi Rojava bi konferansekê îtîfaq û yekîtiyê pêk hat. Li Belçîka dema ku êrîş ser Rojava zêde bûn 26 hizbên çar parçeyê Kurdistanê hatine bi hev re. Berê de jî Kongreya Netewa Kurdistan bi gelek bi konferans pêk anîn. Ê herî dawiyê de Bernameya ku bi yazdehê Tîrmehê jî merasîma çekdayînê bi rastî jî bi rola YNK û Yekîtî û Partiyê bi gelekî zêde bû. Yanî ew organîzasyon bi tevahî wan birêve bir. Îro alîkariya herî mezin jî ku ev pêvajo bi armanca ku li em dixwazin li baş dawî bibe, bi rastî jî bi rola xwe li dilîzin. Yanî çi destê wan tê dikin û dewleta Tirkiyê jî vê dibîne. Ji ber vê yekê Îbrahîm Kalin li berê xwe da Silêmaniyê jî çû. Ber ku hinek bûyerên cuda cuda işte daxuyaniya KCK jî hebû. Daxuyaniya KCK jî ji ber çi? Çunkî ev 35 çend roje bi hevdîtin gel Rêberê Gelê Kurd çênebûye û dema ku hevdîtin çênebe, dema ku derbasî li Başûr çêdibin mirov meraq dibe. Acaba mirov dibêje rewşeke bi cuda heye. Ji ber vê ke hewce ye ku baweriyek li bê avakirin li hizbên li Başûrê Kurdistanê jî li vê demê de ew hewldanên ku di nav de van berdewam bikin yan li gel Enqereyê ku Enqere û van muzakereyan berdewam bike ku ev qanûn jî ku zû derbikeve ev rol dikeve li ser hizbên Kurdan jî bi rastî jî çiqas ew devrê de bin li ev qanûn dê zûtir jî derbikeve çunke ev ev daxwaza gelê Kurd bi tevahiyan e. Em gelê Kurd dixwazin, em hezar sal dî naxwazin em di nava pişerekê de em jiyan bikin. Em dixwazin bê şer em pirsgirêkên xwe çareser bikin, em welatê xwe de azad, eyn wekî gelekê din jî bi jiyaneke hevpar bijin. Em gelek ne ji wan zêde jî dixwazin ne jî ku ji wan kêmtir em mafekê dixwazin. Em jî wekî wan bi jiyaneke hevpar bi welatê xwe de welatê me ku bi rizgar bibe û em jî wa azad em bijin. Ev pêvajo bi rastî jî Ji bo Başûrê Kurdistanê jî bi derman e, ji bo Rojavayê Kurdistanê jî bi derman e û Bakurê Kurdistanê jî ji bo her çar dewletan jî bi derman e. Ew jî li vê ferqê de ne. Yanî bi roj bi roj çiqas zext û bi zordariya dewletên dagirker yê îro ku bi NATOyê de hatine xwe cih kirine, ew çiqas mesela polîtîkayên xwe bi ser Rojhilata Navîn dimeşîne, her çar dewlet jî li vane dibîne. Eger ke ev her çar dewlet çavê xwe vekin van rîskan bibînin, ew jî bi gelê Kurd re çawa ku îro bi rûniştine, bi rûniştandin, muzakerekirin vê pêvajoyê jî dawî bikin û bi aramiyek jî li welatê me de jî bi Tirkiyê jî, bi Sûriyê jî, li Iraqê jî, bi Îranê jî gel gelê Kurd ku ava bibe. Daxwaz û armanca me jî li vê demê de ew e, ema bi çi destê me jî tê dibê ji bo Yekîtî Îtifaqa Gelê Kurd Em ji berê amadetir in û em ê bi rola xwe ji bo îtifaq û bi yekitiya gelê Kurd jî em ê pêk bînin. Em ê bi statuya Başûr jî em ê bi hev re li xwedî derbikevin. Em ê bi Rojava jî bi Rojhilata Kurdistanê jî gelê gelê xwe û li Bakurê Kurdistanê jî û li vê pêvajoyê jî heta niha jî destpêkê heta niha em bi hev re li xwedî derdikevin û ev ê berdewam bike. Belê, baş e gelek spas. Ez ê vegerim dîsa gel we. Ez ê werim ser behsa meseleya entegrasyona demokratîk Tara Xan. Piştî bangawaziya 27 Şubatê ya Birêz Abdullah Ocalan bi berfirehî vekir yanî wan babetane. Li gelek dengo nîqaş çêbûn bi taybetî li Başûrê Kurdistanê li gelek cihên yanî hem li Rojava li Bakur li giştî ciyanê ji ber bandoriyê xwe hebû. Gelek gotegotên wek vêna ku Pkk û Abdullah Ocalan tiştêk ji dewletê naxwaze, ne desthilatêke çandî, ne dewletêk, ne rêveberêk yanî tiştêk ewqas şênber nîne. Û entegrasyona demokratîk paşgoxistina 50 sala têkoşîn û têkoşîna çekdarî û siyasiya PKK ye. Gelo em dikarin wisa lê binêrin ango yan jî entegrasyona demokratîk xala herî nêzîk û rasteqîn e ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê. بەڵێ. ڕێبەر ئۆجەلان لە پەیامێکی تازەیدا باسی ئەوە کا کە لە پاییزی 1970 دا کاتی یەکەم ژمارەی سەرخۆبوون بڵاو دەکەنەوە بە چەند وشەیەک دەڵێن کە ئێمە یعنی شەرم لەو دۆخاکەین کە کوردی تێدایە لە لوتکەی نکۆڵیکردن ئینکاریکردن ئاسیمیلاسیۆن ئەم تێکۆشانە دەستی پێکرد ڕێبەر ئۆجەلان ئەوەی کە تیۆری ئەو بناسێ ئەوەی کە خوێندنەوەی بۆ تێزەکانی ڕێبەر ئۆجەلان کردبێ هیچ گومانێکی لە سووربوون لەسەر تێزەکانی خۆی نییە. هیچ هەڵە تێگەیشتنێکی بۆ دروست نابێ. ڕاستە پرۆپاگەندەی جیاواز زۆر کرا، بەڵام من حەزەکەم لێرەوە ئەو شتە بڵێم کە بە ئاستی ئەگەر تۆزێکیش ئێمە لەو پارادایمە تێگەیشتبین، ئەم بزووتنەوەیە و ڕێبەر ئۆجەلان بەقەدەر زەڕەیەک پاشەکشەی لە ئامانجەکانی خۆی نەکردووە، ئەو ئامانجانەی کە ڕۆژی یەکەم لە پێناویدا دامەزراوە هەتاکۆ ئەمڕۆ. بەڵام گۆڕانکاری لە چیدا دروست دەبێت؟ گۆڕانکاری لە ڕێ و ڕێبازدا دروست بووە. گۆڕانکاری لە ڕێ و ڕێبازدا بۆ گەیشتن بە ئامانجەکان شتێکی ئاساییە. تۆ ئامانجت هەیە ستراتیژی تۆیە، گۆڕانکاری لە ستراتیژدا دروست نەبووە. گۆڕانکاری لە ڕێگاکانی گەیشتن بە ئامانجە یان لە تەکتیکی گەیشتن یان ڕێگاکانی گەیشتن بە ئامانجەکە دروست بووە. ئەسڵەن ئەو پارادایمە ئەو فەلسەفەیە لەسەر کۆمەڵگە ئیشەکە لەسەر سیستەمی خۆبەڕێوەبردنی کۆمەڵگە ئیش دەکا، لەسەر کۆمۆنەکان و ئەنجومەنەکان و کۆپەراتیڤەکان ئیش ئەکات کە ئەمە لە کۆمەڵگەدا ئەکرێ. لە کاتێکا کە تۆ لە شەڕدای چۆن ئەتوانی کار لەسەر پرسی بە نمونە ئازادی ژن بکەی؟ چۆن دەتوانی پرس لەسەر لەسەر پرسی کۆپەراتیڤ و ئابووری کۆمیناڵ و. بەیەکەوە ژیان کردن بکەیت تۆ لە شەڕدای ینی تۆ جگە لە خوێن ڕشتن جگە لە شەڕکردن جگە لە یەکتر تەواوکردن هیچ کارێکی ترت بۆ ناکرێت لە ئەرزی واقعا بۆ خودی پارادایمەکەی خۆت. یانی ئەو لە سەرەتایش ئاماژەم پێکرد ئەو شەڕە لە پێناوی ئەوەدایە کە تۆ ئەو زەمینە دروست کەی. لە ئێستادا دەوڵەتی تورکیاش ئیدی بەڕستی لێبڕا، توانای نەما، چەک نەما دەوڵەتی تورکیا بەرامبەر بە گەلی کورد تاقی نەکاتەوە. لە هەرچی جۆری چەکی گرانبەها و کیمیایی هەیە، هەرچی چەکی قەدەغەکراو هەیە لە دنیادا تورکیا بەرامبەر بە گەریلاکانی کوردستان و گوندەکانی کوردستان بەکاری هێنا. لە شارەکانی باکووری کوردستان و تورکیادا زیندانەکانی پڕاوپڕ کردووە لە ئازادیخوازان، لە پارێزەران، لە پەرلەمانتاران، لە هاوسەرۆکان، لە شارەدارییەکان. یانی بەڵام لە ئەنجامدا گەیشت بە چی؟ نە دەوڵەتی تورکیا توانی گەلی کورد کۆتایی پێ بهێنێ و بزووتنەوەکەی لاواز بکا، نە بزووتنەوەی ئازادی گەلی کوردیش توانی کۆتایی بە دەوڵەتی تورکیا بهێنێت و خۆبەڕێوەبەریەکی ینی ئەو دروست بکا لە ڕاستیا. بۆیە لە دواجارە پرسی ئاشتی هەمووان دەتوانن ئەسپی خۆیان لە ساحەی ئاشتیدا تاو بدەن. هەم دەوڵەتی تورکیا دەتوانێ پرۆژەکانی خۆی، بەڵام بێگومان ئەمە بە یاسا دەبێ، بەبێ گەرەنتیکردنی یاسایی و بەبێ گەرەنتیکردنی ماف و ناسنامەی گەلی کورد لە دەستووردا و فەراهەمکردنی زەمینەی سیاسەتی دیموکراتی بۆ ئازادیخوازان بەبێ جیاوازی، نەک گەریلایەک دەتوانێ بێتەوە فەرماندەیەک ناتوانێ بێتەوە، ئەم جیاکارییە بێگومان قبوڵ ناکرێ، بێگومان ئەمە لێدانە لە پرۆسەی ئاشتی. بەڵام ئەگەر ئەم دەرفەتە هەبێ بە دڵنیاییەوە بزوتنەوەی ئازادی و ڕێبەر ئۆجەلان و کەجەکە ئەو ئامانجانەی کە هەیان بووە سەردەمێک بە شەڕ و سەردەمێک بە گفتوگۆ لە ئێستاشا هەوڵدان هەیە کە بە ئاشتی بێ ینی گەلی ئێمە با پشتڕاست بێ لەمەدا هەموو ئەو ئامانجانەی کە هەیە لەم ساحەیەدا دەتوانێت جێبەجێ ببێ. جا ئەگەر تۆ بە عاتفی ئەم حەرەکەتەیەت ناسیوە تەنها حەزەکەی شەڕ بکا و بکوژێ و ببڕێ بەڕاستی تۆ لەم پارادایمە تێنەگەشتویت ئەگەر نا لە کۆتاییدا کوشتن و خوێنڕشتن هیچ ئەنجامێکی نییە تا سە ساڵی تر ئێمە لە یەکتر بکوژین ناتوانین بگەین بە ئامانجەکانمان بۆیە ئەوەی کە شەڕی پێخۆشە ڕاستیە نە بنەماڵەی شەهیدان پێی خۆشە شەڕ بەردەوام بێ، نە گەلی کورد پێی خۆشە، نە دایکان پێیان خۆشە، نە هێزە ئازادیخوازەکان پێیان خۆشە. ئەوەی کە پێی خۆشە شەڕ هەبێت تەنها بازرگانانی شەڕن. ئەوانەن کە لەسەر خوێنی مرۆڤەکان ژیانەکەن. ئەوانەن کە لەسەر چەک و کوشتن و بڕین دەسەڵاتدارێتی خۆیان ئەسەپێنن و ئەهێڵنەوە. ڕێبەر ئۆجەلان ئامانجێتی کە لە ڕاستیا سیستەمی دەوڵەتگەرایی و دەسەڵاتدارەتی بگۆڕێ بۆ پارادایمێکی نوێ لەسەر بنەمای کۆمەڵگەی دیموکراتی، ژینگەپارێزی ئیکۆلۆژیک و ئازادی ژن و پێکەوەژیانی دیموکراتیانە بۆ هەمووان. یاسایەک هەبێ کە هەمووان قبوڵ بکا و هەمووان بتوانن بە ڕێگەی یاسایی و بە تێکۆشانی مەدەنی. ئینجا شتێکمان بیر نەچێت، کۆمەڵگای ئێمە هەندێک جار پێی وایە کە تۆ باسی پرۆسەی ئاشتیەکەی ئیتر بە 52 ڕۆژێک تۆ هیچ گرفتێکت لەگەڵ ئەم دەوڵەتە نامێنێ. ئینتیگراسیۆن وانییە، تۆ تەنها ململانێ و شەڕەکانت لە شەڕی چەک و کوشتنەوە دەکەی بە شەڕی دیموکراتی، تێکۆشانی دیموکراتی دەکەی، دەکەی بە ململانێی تێکۆشانی دیموکراتی. لە ڕاستیدا ئێستا ئەوەی کە هەیە دەوڵەت هەموو شتێک نا پێشکەش ناکا بە گەلی کورد، هەموو شتێک پێشکەش ناکا بە ڕێبەر ئۆجەلان، بەڵام ڕێبەر ئۆجەلان بەردەوام بە پشتبەستوون بە پشتبەستن بە تواناکانی خۆی، بە ئیرادەی خۆیەوە بەردەوام هەوڵەدا ئەیانخاتە ناو ئەمرێکی واقعەوە، ناو بەرپرسیارێتییەکەوە کە ناچاریان بکات بە پێدان بەڕاستی. لەبەرئەوە بە دڵنیاییەوە گەلی کورد چ لە باکووری کوردستان چ بۆ چوار بەشی کوردستان زەڕەیەک لە ئامانجەکانی خۆی لای نەداوە و لە پێناوی ئامانجەکانی خۆیان هەوڵدان بۆ پرۆسەی ئاشتیش دەکات. باش گەلێک سپاس. کاک وەزیر پرسا داوی ئەز لوەژی بکەم پڕ بە کورتی بە ئێک دەقە تەڤی پڕ زێدە بەحسا ختماندنا پێڤاژۆیێ تێکرن دوان دەمێن پێشیا مەدا ئەم دڤێ li بەندا چ بن یانی بنێرین ئاوا دێ ئەم دێ چ ڕوو بدات دوان دەمێن داوی ji بۆ پێڤاژۆیا ئاشتیێ. Niha bi parlamento ji ber zîrveya NATOyê ku Enqerê tê girtin bi rastî parlamento hatiye girtin li 14 de di bivebe. Dema ku bi 14 de vebû bi rastî jî em bendê ne ku li ew qanûn amedekariya xwe ku li desthilatdara akp MHP xilas kir be û pêşkeşiya li partiya me bikin, şandeya me ya li Îmraliyê bê kirin. Ku bi şandeya me bi Îmraliyê jî û li wê qanûnê bigirin û berê xwe bidin greva Îmraliyê. Piştre jî bi gelek îhtîmal e ku li ew qanûn ji bo pkk jî dibête rêkirin û pkk jî bi rastî jî dema ku erê kir em wisa difikirin ku piştî zîrveya NATO'yê bi rojeva li parlamentoyê herî zêdetir ser vê qanûnê be ku bi derketina vê qanûnê be. Eger ku bixwaze serokê parlamentoyê dikare mesela bi deh roj din jî parlamentoyê dirêj bike û vê qanûnê derbas bike. Yanî pêşiya wê vekiriye. Çi ya çi dem dixwaze dikare parlamentoyê kom jî bike, bangazî jî bike, vê qanûnê derbas bike. Çunke em naxwazin zêdetir jî dirêj bibe. Ev bi sala ku nîv e gelê Kurd bi çar parçeyê jî gelê me yên Ewropayê, hevalên me yên zîndanê de hemû jî di benda vê qanûnê ne ku ev qanûn derbikeve. Em bendê ne îşallah derbikeve. Em bangaziyê ji desthilatdara akp, MHP bikin ku destê xwe zû bigirin. Belê. Em jî bi hêviya azadî û serfiraziya gelê Kurd din. Gelek spas bi rêz Wezîr Parlaq, parlamenterê Dem Partiya Colemêrgê. Gelek spas ji bo we û her wiha spas ji bo Tara Xan çavdêr û şovekarê siyasî li gel me bû. Gelek spas. Temaşakerên hêja û azîz em bi wî awayî hatin dawiya vê xeleka xwe ya Rêya Kurdistanê. Heya xelekeke din şad, bextewer, azad bijîn.